Derkete holê ku nîvê civaka Tirkiyeyê ji jiyana xwe dilxweş nîne. Li gorî amarên saziya statîstîkeya Tirkiyeyê, rêjeya dilxweşiyê di sala 2018 de ji sedî 58 daketiye sedî 53.4. Li Bakurê Kurdistanê ev rêje hêj bilindtir e jî. Tu keyf weş o yan keyfa to nêweş o? Ola keyf weş niyo, durum zav kritiko. Qey. Ola abi iş çiniyor, güreş çiniyor, davar çiniyor. Millet aco. İştine, güçtine, çava tu hoş bilmez, paretine. Sıkıntı yani geçim nabe. Yani ji bo nayê me re dilxweş nabe. Kesên ku herî zêde dilxweşin, pîrûkal an jî kesên nexwendin e. Li gorî statîstîkan, jinên zewicî ji mêrên zewicî kêfxweştir in. Lê digel vê yekê jî rêjeya kesên ku dilxweş nînin ne kêmî dilxweşan in. Li gorî hin pisporan şart û merj dikarin dilê mirov reş jî bikin û xweş jî bikin. Ji bo ku dilê mirov her tim xweş bibe, wate darkirina jiyanê û nêrina pozitîv ya li jiyanê dikare her tiştî baştir bike. Kesên ku di nava şert û mercên xirab ên aboriyê û qelebaliqa bajêr de dibin streseke giran de ne, ji xwe re rêbazeke dilxweşiyê jî dîtine. Hinek bi zarokên xwe re, hinek bi heval û hogirên xwe re berê xwe din cihên geryanê û li ber mûzîkê tîna dilê xwe dişkênin. Bi enerjiyeke pozitîv xwe ji reşbîniyê dûr dixin. Mere her cêgerê me reş xurabî spor xweş mesela. Aynen. Tu qe aciz nabî? Na, ez hiç aciz nabim. Na, stresli ne. قابت كمان ستريسي دراقسم ولا أبرج راقصي حزدكم أري ولا her şey ne para yani. Ana mesela zaruri manteni bile para ne para yani. Mutlu her tişki daha kaşa yani. Li gorî derûnînasan rêjeya kesên ku ne dilxweşin, jiya ku hatiye aşkerakirin zêdetir e. Lewre hejmara nexweşên derûniyê ku tên terapiyê ji sedî 5 zêde bûne. Sedema vê dilnexweşiyê jî şer û pevçûnên heyî û qeyrana mezin a aboriyê. gelek sedemê hene lê ez karim bejim di serî yek jê ev şerê berdewam û ev qeyrana ekonomîk yani. Mere xemxur be, xema her tiştî mere bikişîne ser xwe, ji xwe mere bextewar nabe, mere kêfxweş nabe. Carna divê mere guh nede tişta. Li gorî derûnînasên ku li ser derûniya civakê kar dikin jî, heta ku jiyana aboriyê ya xelkê sererast nebe, şer û pevçûn berdewam bikin û hêviya pêşerojeke ronî bi civakê re çê nebe, dê rêjeya dilnexweşiyê her ku biçe zêdetir bibe. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.